Rojavayê Kurdistanê, cihê ku şoreşa Tevgera Azadiya Kurdistanê jê dest pê kir, bi hezaran keç û xortên Kurdan ji Rojavayê Kurdistanê berê xwe dan serê çiya û li dijî dijminan şer kirin û şehîd ketin. Yek ji wan lehengan Şehîd Çirav. Guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM, em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro Li ser jiyana şehîd Çirav. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad Berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Çirav. Nav û paşnav Yûsif Silo. Navê bav Se'dûn. Navê dayikê Zeyneb. Cih û dîroka ji dayikbûnê Dirbêsiyê gundê Qeynter di sala 1973 an. Cih û dîroka tevlîbûna şoreşê di sala 1992 an. Cih û dîroka şehadetê li eyaleta Zagrosê di sala 1996 an. Şehîd Çirav yek ji wan şehîdên destpêka Şoreşa Azadiya Kurdistanê ye. Li Rojava gelek kar û xebat kir û berê xwe da çiyayên Kurdistanê, bi qehremantî şer kir û rê li pêşiya ciwanan vekir ku li ser doza wan bimeşin. Guhdar û şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM, ji bona em bêhtir nas bikin li ser kesayeta Şehîd Çirav, me berê xwe da malbata wî. Ew ê ji me re behsa jiyana wî bikin di nava malbatê de û di nava refên gerîlan de. Navê min Zeynê ca Şirac. Du sala gozê li vir kar bik bar û heyat şikawa de bigorê du sala du sala li vir kar kir. Du dihat malê diçû dihat ew hevalê xwe û yanî pê şeş roya dima û diçû paş bû. Bavî got destax min ya bû di her oxira te axêrî bereq. Bera û het rabû çû me rabû çek jêr kirî diranî li wir şikestibû di dira me diranî û çêkirin. Û bedilek çek me jêr fesilan bir çêkir û qundere û jû hevalî û tev dirij wê çaxê. Çûkê gişa bû çi kar ba çi ba berê xwe me berî da çû kar dikir texsîr nedikir wele. Timî kar dikir ey digo ê biçûkê gişa ez im digo zanim hûn ê me çi ba me berî pê ve dikir. Li wir çi ba ji ber dikir wele pembû dal çi ba dikir ev pembû alwira da ê mala lo em li ew rasê bû salekê ji xwe li ew rasê û çi kar ba wele dikir. Carkê bîrê bû me bîr dikir carê me got vê dawî hema alî bîrê xwe carê dêwla wan her ez digot zanim beraber hûn ê ê min zêde bikin hûn ê min têxin avdanê. Kar û karekî kar dikir. Jêhatî û rûner bû çi ba dikir. Wele ez ne li mal bûm çûbûm cem xwe wî Fewaz em biribû seyara wî hebû a zer. Me dî Fewaz hat pê me wele em ve heval hatin û û em hema hatin. Ez hatim ber derî ketim. Ne ez karî meşiyam ez ketim. Wele ve ilmê Ûsif hatî. Va belkî 20 salî û qediya bi dûr ilmî hat wey. Navê min Abdulbaqî ye, Abdulbaqî Sedo birê şehîd Çirav ji gundê Qeynter. Bi rastî wisa çûkê me yî malê bû bes derket şêrê me yî malê jî. Ew ew çûkaniya wî me baweriya me wek şexs tune bû ku ew ew wilo qehremanek jê derkeve û bive gerîlak li serê çiya û wilo şehîd bikeve û îro jî car din em serê me pê bilind in. Bi rastî Ûsib însankî exlaqî bû çûkaniya xwe de kesek tu jê neêşiya. Yanî biçûkaniya wî çawa bû biçûkaniya însankî wilo hade bû însankî tu carî ne cîran ne hevalê xwe tu carî kesek rojekê re belkî em giş em bira bi hevdûr dayîşîn Mişkilê cîrantiyê û xwe zarotiyê dihatin ser malbatî. Ê Ûsib nedî nayê bîra min rojekê yek hat cimca min bavê min got wala Ûsib ev ya zarokê me xist ya zarokê me êşan ya tişkî wilo kir. Tu carî kesek jî neêşiya. Ûsib bi rastî kesek sankî yanî wilo had exlaqî bû bi her însanî re bi cîranê xwe re bi malbata xwe re heta di nav malbatê de tim qedir dida dida birayê xwe. Biçûk cana ji mir digot Duwa tu gelkî da ji ser min digot ez derim ji dêla te avdanê dikim jî digot ez avdanê nikarim ez kirim avdan çi risim ya. Ê tişt pêdayî ma ne bê çûkî malî me xidê her karî jî bikî dikeniya. Ji xwe fetra fetra çû çûn Ebû Rasên ew bû û Hemedî apê min bi hevdûr re bûn. Me dît yanî wilo hereka wan her du bi hevdûr tenê digeriyan diçûn û hatin çêbû. Vegeriyan ji Ebû Rasên Mehmûd ji xwe Mehmûdî apê min Meşrueyê apê me Emîn, Emînê Meîş li Sosorkê girtibû. Her du wer cem wî bûn. Wê çaxê wan û wî jî şebabê Sosorkê hevdu dîtibûn ji xwe wê çaxê Ebdirizaq jî bû nav Merselê de bû. Welîd bû. Evana bi hevdu re sozê xwe dabûn. Ema hayê me jî tune bû. Min dît bi hevdu re tim diçûn û dihatin. Rojekê wela min bihîst ku wela ku ku dibêje Ûsif Muhemed sozê xwe danê dibêjin em ê herin çiyê. Piştî wê hatin min sewal jê kir min got Ûsif tişkî wilo heyî rast î. Got ma vanê lê kî ne vana? Ma qey ji me çêtir in ya kes kes nî bi xêr şikil in yanî çawa ne vana vanê çûnî çiyê. Min got ne çiya axir şî hingî min deq dayê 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 min got belkî min ji xwe re got belkî bêj ez wêya bitirsî ya bê ez nikarim. Ku got ez ez ê herim çiyê. Wextêk min neqedan çiyê û min nikarî û çiyê li te vegeriyam ez ê devanşê têxim destê te tu bera min dû şerxê li vir. Tu min şehîd bixi li vir. Ez ya şehadet ya serkeftin. Min got tamam tişkî wilo tiştêk min jiya fehm kir ya nîqaş nema pêş dibe ne pêş ne şûn di wê her yanî wê here. Bavê min hinkî gelekî deq dayê û cana wî hat dixist vir devê derî rûnişt derketa derve tê herkî derî. Deq gelek dayê. Deq gelek dayê bi rastî Ew jî sozak dayî ne sozak gir ya ya bi a bavê xwe bik ya bi a ca xwe bik ya bi a birê xwe bik ya a hinke kesekî bik ne wilo bû. Wî sozek dabû ji fikrekî gelekî gor nas kiribû fikir wî jî li gor wê soza xwe dabû. Ku ez Vegera me tune ye, ez ê herim yanî ez ê herim. Goxteyê ku hûn girkî baş in ser me, ez li vir jî namînim. Ez ê ji vir jî herim, ez ê cîkî di kar bikim. Ya zê rast derkevim zê. Min soz dayî zê herim zê herim. Bes ez dibêjim xutê mazin bavê min kî nexweş ez dixwazim li vir salkê du sal ez gor biryara min ji hevala stendiyê ez ê li vir kar bikim û ez ê derketinê zê derkevim yanî. Kes nikare astengiyê pêşiyan derxîne. Fetrakê ma ji xulê du salan ma li vir kar kir. Teqrîbet not û siyadê derket. Heta ket not û şeşadê. Got şehîd ketî bes hema ne ji me re ala nebû ille 2006 2006 alana wî bihat ew dor 12 hebûn ew layê Mihemed Xetîban tev ew jî bi hevdor re giş hat alan kirin. Ji xwe merasîmê wan cimaî bû li Kepez me çêkir. Hevala. Ew wê çaxê alana şehîd hat ji xwe Mihemed me qal neke Mihemed berî wî şehîd ketû. Mihemed tişkî pir nemabû wekî ew sê sala ma Mihemed ji holê şeş ma heft ma mabû şehîd ketû Mihemed. Berî şehîd gelekî şehîd ketû bes direng alam bû. Gor şehadeta wî tiştêk me dît û tiştêk me hev derbas bûn ev tiştana bûn yanî rastî. Hema em serbilind in bi şehadeta wî û ne ji bo kêmasiyekê çûbû û îro ew karê hat kirin îro serkeftin li vir me serxist. Îro em dibêjin em roja îro dibêjin birê şehîdekî malbata şehîdekî em em dibêjin ciyê herî bilind bi ciyê me. Bi rastî em serkeftî bi şehadeta wî û em ne poşman in bi şehadetê û çi kesê şehîd ketibî jî em sersaxiyê ji malbata wan dixwazin û serkeftin bi ji hemû gerîlayê serêciyê re û ji hefsayê zindana re. Şehîd namirin, şehîd namirin. Navê me Helac birê heva Şehîd Çirav. Ji ber ez û Şehîd Çirav em tim bi hevdû re bûn. Şehîd Çirav du sala ji min biçûktir bû. Timî ez û wî pev re bû di karekî de em em çûn şowel, em çûn avdanê, em çûn karê xwe me dikir. Em tim bi hevdû re bûn. Şehîd Çirav tim şehîd wilo hevalekî wek bi exlaq bû. Timî tiştê wilo xerab nedikir, tiştê wilo tim em pev re bûn. Em diçûn carna cîna em pir pir ji daweta hez dikir. Em diçûn daweta kêfê hez dikir, kêfçî bû. Carekê em diçûn kî de em felah bûn. Em felah bûn pir ji tembûrê hez dikir. Ji tembûrê hez dikir. Carna jî wek îca ew mişrayê em lê birkek mezin hebû. Em diketin hundirê wê birkê wilo sada li hev vedigeran. Min tembûrê dixist wî jî min dirbekê dixist. Stranê şorişgerî digot, stranê wê çaxê ji xwe berî ez herim ji xwe wê çaxê çend çiqasî şeş heft meha pêr mam ez çûm eskeriyê. Wilo yanî min ez pê hesiyam wek wek şorişgerekî wek tiştek tê hatiye geyrandin. Yanî em tim hevdû re bûn ev tiştana min nedîtin tê hatibû geyrandin bes min dî wek tişkî tê hatiye geyrandin. Çiqasî ma elhum pê şeş meha ez em wê çaxê bi meşrû man ez çûm eskeriyê piştî ji eskeriyê ez hatim wala tev li hevala bûyî. Wala çend caran wî dî dihat malê wê çaxê ji ber destpêkê destpêka tev li lê bû ez ne li vir bûm. Ez hatim herekî bû. Ya min got ev hevalê çirav. Yani berî ez û ez tim em bira bû çû çûkanî pev re bûn newlo herekî bû çawa çi hatî bûyî. Çi zane bûyî nivîsanda kurdî çiqasî zane binivîsînî. Yani bi, bi kurdî dinivîsand dixwend bi erebî nizanî binivîsanda. Elimî bû. Timî ew yanî wek ê vê xetê ew bû. Yanî wî ev here ev xet herikand û diçû dihat. Em bêjin. Em malê wek bêjin ê pambo bû, alîkarî bû, ê nîska bû, ê çi bû giş wî tev li hev dikir û di seyare kirê dikirin digot sibê zû mesela filan saetê wê herin. Yanî bû însanekî herekî. Min digot ya em hevdû re biçûkanî ev tiştana tune bû jîhatî bûyî. Ez wî carkê li ku em sosorkê cim cim mala Mehmûd Felah bû li wir bû. Ez çûm ez çûm wê de li wir in. Golem li alîkarî li em mala ê nîska digerin. Qala hinek hinek alimî dikir. Ji ahlê nizam kî de bûn digot ya vana ne tên alîkarî çetenê nizanim çi ne çima ya xî bibû insanekî yanî İnsanekî xeyrî gelkî xeyrî bû. Di pir pêr çû. Bavê min jî hepkî nûlo nexweş bû wê çaxê hepkî ji bo diqeherî digot hema salekê du sal li vê dera bê. Digot temam wî jî dilê wî nedişt carna. Digot ez ê li vir bim. Û rokê çû nema vegeriya. Di 93 de bû. Çû di pê wê de bi salekê salekê bû e mektûba wî hat. Nivîsandibû tê de ser min jî nivîsandibû. Gotibû ez dixwazim tu jî bê. Tu jî were wir. Wê çax ev îmkaniyet cem min tune bû mesela ez vê tiştê de nefikirîbûm mesela. Mektuba xwe tiştî xweş mesela silav şandibûn ez çiravim. Navê min herekî çiravê. Di pê wê re ji xwe me bihîst ew li heftanînê bû. Got birîn bûyî derb ji piyê xwe xwaribû. Ji ber sûretekî wî jî hat. Piyê wî werimî bû pê gul û dalqiya bû. Esas ew heft hevalê xwe wê herin Îranê xwe bialicînin. Ê derin li çayê Zagros. Çayê Zagros berf ser wan tê şehîd dikeve. Ji bo şehadetê serê me ji ber bilind e û ne kêmanî ye û şehîd namire. Navê min Şikuriya ye. Ez Ûsê lawkê apê min ê û tiyê min e. Û ez li cem birayê wî mezin im. Ê wexta ez hatim cem wan Ûsê bi rastî zarok bû û em bi hevdûr yanî ez teqrîben 12 13 sala bêtir ez û Ûsê bi hevdûr man. Ê wê çaxê me Pembo çêdikirin, karê zîraetê bû ê teyberê. Xwedê min û Ûsif gelekî bi hev re kar kir. Biçûk bû, zarok bû, rûnerm bû. Yanî bi a me re dikir, me re jêr digot çi yanî tê bi a me re dikir yanî pey me pey li me re venedigerandin. Yanî gelekî riyî wî nerm bû yanî cirayê gelekî xweş bû. Me pir jê ê min bi xwe gelekî jê hez dikir. Û heta roja îro jî yanî wilo hîna hezkirinayê gelekî dilê min de heye. Xwedî min wî bi hevdû rê sibê heya êvarî em li çolê bûn, me çikak dikir, me rikaj dikir, me pembo bi hevdûr diçinî yanî hema çi kar heba heta karî malê jî yanî te jêr bigota çi yanî ne wek însanekî xortê niha yanî te dî bê wele ez xwe danînim hûn ji min bê vî karî bik û mesela yanî ez xort im yanî ev kar karê jinayê ne a ev tişt cem tune bûn. Dikir Ûsiv. Xwedê gelekî baş bû. Yanî heta em sax bin em ti car yanî çîka Ûsiv yanî hingî baş bû çî henanetayê û çîkayê dilê me de em ji bîra nakin. Însanî dawa Kurdistanê bike merê şehîd jî bikeve û yanî merê zehmetiyê jî bivîne. Yanî wilo yanî Kurdistan ne yanî wilo bi rehet rehet tê stendin. Û elhemdûlila Xwedê yanî tiştêk êk min pêr kiriye ev kar bû min pêr kiriye û li cem min bû Xwedê yanî wek birakî min bû yanî gelekî min jê hez dikir elhemdûlila. Stranêk jê hez dikir Ez stranêk jê hez dikir yanî ana jî me got rastî tê bîra min hema carna ez ji min çû kar mar dikir ez dihatim gil hindir rûniştiyê û tembûrayê ser çogayê û tembûrê dixist distira. Carna stra mitranê tevî wanê dîlanê ew ê berê digotin, carna tevî ev stranê şoreşgerî digotin. Kêfayî gelekî ji tembûrê re dihat. Bes bi rastî ê wilo em terî ewilî destpêkê wextê nav kar û herekê dê ê wilo terî yanî çî netanî ser yanî wilo wa mebsût bû wilo kêfçî bû. Wa carna jê wilo xayb diket heta hêdî hêdî em pê hisiyan yanî tevlîbûn tev li hevala bûyê û Yanî werî wexta şehadeta wî jî. Heval hatin vî de kar rûniştin cem amojna min wan rûniştin ez rabû çûm cem birî min got wele vay heval hatinê û dibê Yûsif şehîd ketî. Xwedî birî wî dey nekir em tev dihatin malê û me li vê deka li pêşiya mala me avê dera jî rabû me konî wî vegirt. Qews li ber devê rê vegirtin û sûretî wî bi xwedî hîn bizmarê sûretê wan wayê dê ey wî jî û ê şehîd Mihemed jî. Di dîwarê me jî hîna hinek hene me sûretê wan daliqandin û merasîme çêkirin û ji ewê çaxê bi me şê bû kerbetilî û xenamiyê û wilo bû bi bi wefd dihatin serhildana wî û elhemdila û me bi xwedê me yanî wek ana serhildan çilo bû teyî merasîm ça bû wê çaxê me jî çêdikir yanî em neditirsiyan û hikûmet dihat jî bi xwedê belkî çend cara jî dihat birî wî dibir û tanî ê me cem adî bû yanî em neditirsiyan. û elhemdullah em ne poşman in û şehîd namirin û serkeftin bi îşela û min sersaxiyê ji malbatê şehîdar dixwazin. Em spasiya malbata Şehîd Çirav dikin ku hestê xwe bi me re parve kirin û behsa jiyana Şehîd Çirav kirin. Li vê derê guhdarên hêja û delal em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.